Saving Private Abdullah Ocalan. Filma Saving Private Ryan yanî Rizgarkirina Leşker Ryan yê ku sala 1998 hatiye kişandin. Behsa operasyona rizgarkirina leşkerekî Amerîkî bi navê Ryan di Şerê Cîhanê yê Duyemîn de dike. Heşt leşker diçin eniya şer da ku Ryan bişînin malê û li wir dimirin, tenê Ryan rizgar dibe. Niha jî filma rizgarkirina Abdullah Ocalan pêşberî me ye. 26 sal e aqlê dewleta kûr a Tirkiyê vî filmê li ser Kurda ferz dike. Tirkiye dewletên dagirker û piyonên wan dixwazin ku 40 milyon Kurd dev ji dewleta Kurdî, Kurdistan, zimanê Kurdî, mafê neteweya Kurd berdin û ji bo rizgarkirina Abdullah Ocalan xwe bidin kuştin. Dewleta Tirk salên 1970an wek pêngaveke stratejîk li hember Kurdan meseleyê Ocalan derxist holê. Beşa yekema stratejiyê salên 1974-1998 de hat birêvebirin. Dewletê xwest Ocalan wek serok bi Kurda bide qebûlkirin. Ji bo wî kesên wek Yalçın Kûçik û her wiha çepên Tirk xistin hereketê. Abdullah Ocalan, PKK, dewleta Tirk, divê Kurd ji bo Ocalan bimirin. Ocalan di ferqa wê yekê de bû. Çi qas Kurd li dora wî kom bibin, ew ê ew qas ji bo dewleta Tirk girîng û bêbedîl be. Dewleta Tirk jî bi heman awayî ew hevkêşe dît, çi qas Kurd ji bo Abdullah Ocalan bimirin, ew ê ew qas di bin kontrola dewletê de bin. Sala 1999 şer rawistiya bû. PKK bi kadro û girseya xwe ve alozî jiyan dikir. PKK dît ku bi Ocalan dikarin gel û kadroyên xwe motîve bikin û ew jî tev li vê lîstika rizgarkirina Ocalan bû. Beşa duyemîna xevika Apo rizgarkirina Ocalan. Ocalan di sosyolojiya Kurdan de xeleyaya penceşêrê danî, yanî ya kanserê. Saziyên wek malbat, jin, mêr, ol û saziyên dîrokî hatin bêwatekirin. Zirarekê din jî ew bû ku pîroziya jiyana mirovî nas nekir, xweşewitandina mirovan meşrû kir. Ocalan piştî sala 1988an di nava PKK'ê de bi taybetî ji nav jinan de komeke mirîdan a ku heta mirinê bi wî ve girêdayî bin çêkir û bi mirina wan ji xwe re zirxek çêkir. Gava pêşiya vê yekê Sema Yüce avêt. Di 21 Adara 1998an de li girtîgehê xwe şewitand. 22 sal cezayê girtîgehê girtibû û tê gotin ku wê demê bi berpirsyarê girtîgehê yê PKK'ê re evîndarî dijiya û hatibû sizakirin. Sema Yüce ji ber vê têkiliya xwe wek bêehlaq û xaîn hatibû morkirin û lêpirsîn lê hatibû vekirin. Semaya ku pirsgirêkên psîkolojîk dijiya û westiya ketibû ji bo ku xwe ji rêxistina xwe re îspat bike xwe şewitand. Lê belê dema Sema xwe şewitandî Abdullah Ocalan di qesra xwe de li gel jinan jiyaneke tarî dimeşand. Gelo gava mirovan xwe ji bo Ocalan dişewitand, Ocalan çi dikir? Ji wê rojê heya îro PKK, medyaya wê û Ocalan ciwanên Kurd teşfîqî xwe şewitandinê kirin. Paşê piranî li girtîgehan, çiya û Ewropayê nêzîkî 200 kesan xwe şewitandin. Hin ji wan kesên ku xwe şewitandin ew qas ciwan bûn ku nedikarîn wateya jiyanê fêm bikin û di bin bandora paradîgmayê de mabûn. Piraniya wan ew kes bûn ku di jiyanê de zehmetî dikişandin û di dawiyê de ji jiyanê bêzar bibûn û xwe radestî mirinê kiribûn. Hinek êdî nikarîbûn li girtîgehê teemul bikin, hinek penaber bûn û psîkolojiya wan ra nedigirt. Ya balkêş ew e ku dema mirov ji bo Ocalan dirûşma hûn nikarin roja me tarî bikin çalakî dikirin. Ocalan di balefirê de digot diya min Tirk e, ez dixwazim xizmetê ji dewleta xwe re bikim. Çalakiyên rizgarkirina Ocalan ên piştî 15 Şubata sala 1999an. Piştî 15 Şubatê bi taybetî jî piştî sala 2004an 99% çalakiyên ku PKK li Ewropa, Bakurê Kurdistanê Rojava pêk anîn tenê ji bo Ocalan hatin kirin. Kurteya van çalakiyan wisa ye. Yek, di sala 2004an de li Bakurê Kurdistanê kampanyaya xwe îxbarkirinê hat destpêkirin. Hezaran kesan name nivîsandin ku tê de dihat gotin Abdullah Ocalan rêberê gelê Kurd e, ew îradeya min e û dan dewleta Tirk, dewletê bi xwe piştgirî da vê çalakiyê. Du, di salên 2005-2006an de kampanyayek bi navê Ocalan îradeya min a siyasî ye hat destpêkirin. Kurd salekê li pey vê kampanyayê hatin xirikandin. Sê, di sala 2007an de kampanyayek bi navê Êdî Bes e hat destpêkirin. Kurdan du salan bi vê kampanyayê çalakî kirin. Çar, Di sala 2007 de PKK îdia kir ku li Îmraliyê Apo tê jehrîkirin. Mirovan ji bo protestoya jehrîkirina Ocalan greva birçîbûnê kirin, xwe şewitandin. Di 2007 û 2008 de Kurd bi vê yekê hatin mijûlkirin. 18 sal di ser vê îdiayê re derbas bûn û Ocalan 76 sal ye û hê jî pir bi tenduristî dijît. 5. Di sala 2009 de kampanyayek bi navê Rêzdar Ocalan hat destpêkirin, mirovan bi gotina ez ji Ocalan re dibêjim rêzdar xwe îxbar kirin. PKK bi vê xîtaba rêzdar du salan Kurd ji Tirkiyê heta Ewropayê mijûl kirin. 6. Di sala 2012 de li girtîgehê grevên birçîbûnê hatin kirin. Kadroyên PKK yên di girtîgehê de wek amûrekê ku PKK her gav pêdivî pê hebû bi kar anî. Di sala 2012 de di navbera PKK û dewleta Tirk de hevdîtin hebûn û tevî vê yekê jî PKK 68 rojan kadroyên xwe yên girtîgehê di greva birçîbûnê de bi kar anîn. Heft, di sala 2012 de kampanyaya îmzeyan ya azadî bo Ocalan hat destpêkirin û Kurd du salan bi vê hatin mijûlkirin. Heşt, greva birçîbûnê ya ku Leyla Guven di sala 2018 de da destpêkirin dîrokekê ji hemû aliyan ve tarî ye. Di vê demê de heft kesan li girtîgehê û yekê jî li Ewropa xwe ji bo Ocalan kuştin. Neh, ji sala 2012 heta 2024 12 salan PKK li bajarê Strasbourgê çalakiyek bi navê nobedariyê pêk anî. Bi meşên dirêj û her wiha ev kurteya dîrokî jî nîşan dide ka çawa Abdullah Ocalan bi planekê stratejîk ji aliyê dewleta Tirk ve wek serok ji Kurdan re hatiye pêşkêşkirin. Ev 26 sal in Kurd li şûna çalakiyan bo zimanê Kurdî, çanda Kurdî û mafên gelbûna xwe bikin di operasyona bi navê rizgarkirina Abdullah Ocalan de tên ajotin û bi vî awayî ji armancên Kurdistanî hatine dûrxistin. Navê Abdullah Ocalan bi termên ciwanên Kurd ve hatiye dorpêçkirin. Bi vî awayî wêrankariyê Ocalan û rêxistina wî çêkirine tên veşartin û Kurd tên manîpulekirin. Heya ku sosyolog û dîroknasên Kurd vê serdema nêzîk ji nêz ve neşopînin û xefika Ocalan ji nêz ve analîz nekin, dîroka nêzîk a Kurdistanê nikarin binivîsînin. Niha dewleta Tirk dixwaze berhema stratejiya 50 salî ya xefika Xapo kom bike. Dixwaze Ocalan li dijî hêviya Kurdî ya ku li Rojava şîn bûye bi kar bîne.